Vîdeoyek ji min re hat temaşevanên hêja şofêrekî taksî ye li Hewlêrê. Ew bi xwe jî xelkê Hewlêrê ye. Lê bal û meraqa wî li ser Rojavayê Kurdistanê ye. Rêwiyek lê siwar dibe yanî yek diçe destê xwe radike lê taksî siwar dibe wî digihîne cihekî saet heftê êvarê ji xwe re binêrin vê tesadufê. Dibe ser kanala Rûdawê li vê bultena me temaşe dike ew şofêrê taksî yê Hewlêrî. Dibêje rast e ez Hewlêrî me û zaravayê min Soranî ye lê ez ji Kurmanciya Dilbixwîn fêm dikim tê digêm ji ber wê yekê jî her roj saet heft li vê bultenê temaşe dike camêr. Kesê ku vîdeo gihande min wî soz dabû şofêr ku silavên wî ji min re bigihîne bigihîne min min jî silavê wî wergirtin û ser çavan ji te re. Li vir binêrin ev taksiya wî ye. Taksiya wî camêrî ye. Dema ku wî rêwî digihîne cihekî li bultena me ya saet heft temaşe dike ev şofêrê taksiyê Hewlêrê ye. Li vir jî binêrin temaşevanên hêja bi vê munasebetê ez jî dixwazim tiştekî şofêrên taksiyan re bêjim. Li ser xwe bin, ecele nekin, pele nekin, hêdî bajon, li gor sîstema trafîkê bajon. Yanî şêste şêst bajon, çile çil bajon, hem xwe biparêzin hem jî şofêr û xelkê din biparêzin. Li Sêmalka binêrin çi çêbûye. Sêmalka hûn dizanin sînorê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de ye. Li wê derê tirêleyek ji rê derdikeve û bi ser xelkê de diçe. Kesên ku li ser riya wê tirêlê bûn ji ber hatina wê ya bi lez reviyan û her yekî xwe da aliyekî baş bû. Ziyanên canî çênebûn, ziyanên madî çêbûne. Binêrin dîmenên gelekî xerîb in li Sêmalkayê ev dîmen, tirêleya. Baş e ku li xelkê neqelibî, bi rastî ji ber ku li xelkê qelibiya bê ser û ber ev tirêle berê xwe dide aliyekî wê birîndar hebûna bêguman lê baş bû ku birîndar tune.